Kantona Şehba dema we xweş be guhdarên hêja. Bi mijar û xelekek nû ji bernameya Ji Şehba em bi we re ne. Ez jin im, jina serhildêr im. Ez berxwedan im, ez serkeftin im. Xwedawenda serdemê çîrokek nû û nûjen ji agir diafirînim ez. Jinên çeleng bi tîpên zêrîn neqişandin navê te. Pêşiya wan çine, em ê van pirsan di mijara xeleka xwe ya îro de li gel mêvanê xwe nîqaş bikin. Mêvana xeleka me ya îro endama Komîteya Aboriya Jin li Kantona Efrîn û Şehba Heval Xalîde Hebeş tu bi xêr hatî. Sax be. Belê spas. Belê heval Xalîde ji xwe yanî hîn zêdetir em dixwazin li ser xebatên Komîteya Aboriya Jin li herêmê kengî hate rêxistinkirin û çima we pêwîstî dî taybet li Kantona Efrîn û Şehba ev komîte bê rêxistinkirin? Komîteya Aborî Jin wextê hatî avakirin destpêkê em hatine vê derê koçber bîne yanî salê 2028 hat avakirin. Pêwîstî me se kir wek jin ji aborî dûr ketî. Yanî jin vê wextê ji aborî dûr ketî me jî xwest em jinê biftîlînin ji aborî. Leanna aborî debarê malê ye. Yanî ji jinê ne dûr e. Bes demê ji koçberiyê derketin hatin Şehba Çîçkê dûr ket. Me xwest ino em biftîlînin aborî leanna pêwîstî pir hebî. Jinê him ji xwe îsbat ke wek jin di Şehba de ino aborî her dem pêş keve. Leanna çiqa bibî ge civak dike bi rêxistin bike der bike gerek aborî xwe xurt be. He civak xurt aborî xwe xurt be weqa pêş dikeve. Ê me xwest em wek hereketê jin vê komîtê ava bikin. Me gora avakirinê vê projeyê yanî me se kir yanî ew ke ji bo jin yanî xwestekê jin jî tê de hebî. Hev jî hêşt em gavekê yanî çekin vê gava jî me pir kêfxweş in em pê rabîne. Belê eval Xalîde we jî anî ziman ku di nav rewşa koçberiyê de pir girîng e mesela jin him debara xwe yê malê bi xwe bike aboriyeke wê taybet hebe. Ev yek yanî mesela dixwazim hîn zêdetir mesela rewşa jin di koçberiyê de mesela em dibînin taybet jinên Efrînê bi rêvebirinê tên naskirin. Mesela di mal de, di civakê de ev tişt pir hebû. Bi koçberiyê re çiqas bandor kir û we çawa hewl da ku hûn careke din jin vegerînin? Bi koçberiyê de yanî me xwestî nexwestî ew ki ser jinê çêbî. Yanî bandoreke pir nebaş ser jinê hat çêkirin. Jin hat şikandin wek ino ket vê rewşê herbê û rewşê koçberiyê him yolî manewî û him yolî madî. Ê ji bo jin jî ge xwe ava bike gerek xwe di aborî de destpêkê îsbat bike. Leanno ge jin wextî ji aborî dûr ket him îradê wê tê şikandin him hêza wê tê şikandin. Her jinik yanî xwe di rêxistinê de ya jî di aborî de her di tiştekî de xwe bi cih kir wê jina xwedan îrade ye. Xwedan biryar e. Yanî ge di malê de ye, ge di kar de ye, di civakê de ye, yanî jin xwe îsbat dike. Belê. Heval Xalîde ji xwe we anî ziman ku ji 2018 an ve xebata aborî hatiye rêxistinkirin. Yanî we bi çi dest pê kir? Projeyên ku we heta roja îro ava kirine çi bûn? Hatiye avakirin fabrîqê ê avê Sahan li Şehba hatiye avakirin. Ew jî zater heft kes tê de dişixulin. Him jin jî tê de dişixule û him mêr jî. Leanna te xwestî nexwestî yanî gerek zilam kêlek jinê bê. Ji bo kenîk, ji bo her tiştekî tê xwestin yanî mêr jî ciyê xwe tê digire. Em jî yanî wek hevî em kêlek xwe qebûl dikin. Yanî îdare jî bi him jin jî berpirsyar e di fabrîqeyê de û him mêr jî. Tenîk, iktenîk, mêr berpirsyar e û yarî îdare rêxistinê jinê jin berpirsyar e. Projak jî me jî zaterê ê ew ê terzexanê ew jî me vekirî yanî. Hew jî jin tê de tê dişixilin, him zarok tê dişixilin, hev jî yanî derfetek him ji bo kar e, him ji bo ina yanî wek koçberiyê yanî derfetek kar me xwest ji milet re veke ina him cî xwe tê de bigirin û him jî fîdok lê bibe yanî û him cî fetayir jî me vekirî hew jî yanî mêr tê de dişixilin hew jî Dîkanê me û Fatayê yanî baş e, rind e. Çar zilam tê de dişixilin. Ew jî feydek li milet e. Û meheleke me jî ê bûza ye. Hem havînê bûza çêdikin û zivistanê jî geta çêdikin. Yanî bî di mûsim wanekê me ew tê de kar dike. Ew jî yanî tiştekî baş e. Yanî wek aborê jinê hev tişta yanî xweş e. Û mehelek me jî li Ehdas heye hew jî ê hefûdayê hefûdê zarûka tiştê tê xwestin yanî tiştê ku ê zarûk pêwîstî ye tê de ew e. Û beşê zîraetê jî me ava kirî. Beşê zîraetê komîtê jî heye û beşê zîraet ê koperatîf. Zater koperatîf jî sê sal ne Me ava kirî. Erdê me 25 hektar li Terefet heye, hew jî sê sal in tê çandin. Salê silef yanî emalê dew heft jin ciyê xwe tê de girtin. Projeyê me ê me çar proje çêkirin yanî him mukewên erebî tê de ciyê xwe girtin him ê mukewên kurdî yanî şebê me gelê me tê de ciyê xwe girtibî yanî hev jî tiştik baş bî întacê gindiya baş bî. Me him sîr çandin him Pîvaz çandin hem xedere yanî tiştê herî çetin yanî li ena erdê me jî avî ye tiştê herî çetin me çand lê berhemê wê baş bî yanî jina fîde tê de dî hem me jin rêxistin jî dikir yanî hem perwerde civîn de her tiştik me xwest in em kelek jinê bisekinin jinê bêlin ino vê gavê çekin bawerîkî çêkin yanî bi her tiştikî em kelekê sekinî yanî em wek gindiya tê de me kar dikir. Bawerîkî ji bo jinê çêkin. Zatê salê din jî me genim çi çand, hew jî wek sê proje hat rêxistin kirin. Hew jî dew çar jin tê de ciyê xwe girtin yanî xweş bî. Bes çi zehmetî em dikişînin ino jin erê ciyê xwe tê digirin lê wekî din em dixwazin dem demkî be yanî salê hir û ketê hi sal ketê yanî salê din xwe nekişînin. Ê hev zehmetî tê kişandin yanî yolî jinê de. Seîb. Belê heval Xalîde biborîn na we got yanî gelek projeyên we hatin çêkirin di nav de hem projeyên çandinî hem projeyên din hebûn û yanî piranî bi awayekî kooperatîf bûn yanî we hewl da ku hûn xebatên kooperatîf jî çêkin di heman demê de jî te anî ziman ku Yanî mêr jî dikarin ciyê xwe di nav projeyê we de bigirin. Beriya ku hûn dest bi van xebatan bikin, yanî we çawa hewl da hûn xebatên xwe di nav civakê de bidin nasîn? Yanî eger bi riya komînan be, bi riya di nav civakê de we çawa hewl da ku hûn xebatê xwe bidin naskirin? Xebatê me yanî em destpêkê bi riyê komîn e. Yanî te xwestî nexwestî tendikê civakê komîn e. Te Jinekê te ava bike ya jî karî xwe pê naskirin bike te kê berî gişta berî xwe bide komîna. Em komîna de me xwest me civîn çêkir me xwest ina proje xwe pê naskirin bidin wek kooperatîf wek aborê jin ê kongrestar pê naskirin dan Me jin xwestin ina xwe ciyê xwe di vir de bigirin. Bi rekî komîna jin peyda kirin me Rêxistin kir projeyê xwe. Belê yanî destpêkê weke civîn û hemleyên we di nav civakê de hebûn ku hûn beriya wê dest bi projeyê bikin. Li kêlek projeyên ku te anîne ziman ti projeyên we yên din hebûn ku yanî hatine çêkirin? Yanî projeyê me destpêkê gura rewşê ê Şehba zîraet pir ew ciyê xwe digire û erdê dest me de jî me hetanî yanî peyda kir ji ji aborê giştî yanî me zehmetî kişand hetanî me vê erdina ava kir. Ê me xwest vê erdina yanî ji bo jin ciyê xwe tê de bigirin. Ê projeyê yanî din jî me Hazir kirî, ew jî ciyê mûnetê, hew jî ser xwestekê milet, xwestekê jin. Hîn me îftîtah nekirî, em bi rêxistin dikin. Belê heval Xalîde yanî. Ji ber ku em di nav xebatên we û projeyên we de ne, ev projeyên heyî yanî çiqas bi ser ketin, hûn çawa dinirxînin? Taybet li gel jin, li gel gel yê ku tevlî vê proje nebûyne çiqas qebûlkirinek çêkir, hezkirinek çêkir? Bi taybet gelek aliyên wê hene yanî hem jin debara xwe dike di heman demê de jin derdikeve dibe xwedî kar, dikare îşte di civakê de rolê xwe jî bilîze. Di vê alî de çiqas ev proje bi ser ketin û qebûlkirinek da avakirin? Ev proje yanî yalî madî yanî bi ser ket yanî kewna alanê şehba ye yanî koçber e û zor zehmetî heye no yanî di hemû alanan de projeyê me pir bi ser ketin xweş bî. Qebûlkirinê jinê yanî qebûlkirin heye, hezkirinek heye. Zaten koperatîf çi ye? Yanî komîn e. Em dixwazin jin ne bes yanî yalî madî xwe ciyê xwe tê de bigire. Him hezkirinekê çêkin, him naskirinekê hevdin nas kin. Wek perwerde me ji hevala re çêkir yanî sê sal li me vê proje ava kirî, me di perwerde vekirî me ji hevala re çêkir vê jinê ciyê xwe tê de girtine û yanî wextî em vê hevalina kom dikin, civîna jê re çêdikin yanî tu sedikê ino ew hezkirinek girîdanek Vê re çêbî him bi axê him bi hevalqê him bi her tiştikî yanî tiştikî yanî baş e yanî bandorê xwe ser milet kirî. Belê heval Xalîde ji xwe yanî bêguman di her xebatekî de her çiqas erêniya wê hebe yan jî aliyên wê yên ku bi ser dikevin ev tişt bi astengî û zehmetî jî tên çêkirin. Di nav xebatên we de astengiyên ku rastî we tên çi ne? Bi taybetî te jî anî ziman ku hûn di alanekî her tim şer, dorpêç e, koçberî ye. Di nav de hûn xebatên aboriya civakî rêxistin dikin. Bi taybetî weke jin vê yekê çêdike. Astengiyên ku rastî xebatên we tên çi ne? Astengiyê ê rast xebatê me tê çêkirin di alî jin de yanî çîçkê zehmetî tê kişandin yalî ino peyda bike yanî em zor zehmetiyê dikişînin xisûsen rojane ser me qezîfe tên yanî erdê me jî yanî nêzîk ew e yanî tiştek tirsek di milet de hatî çêkirin di jinê de hatî çêkirin heta em wê Tirsê di jinê de bişkînin gerek em ji vê pirtir xwe xort bikin. Yanî em jinê pê naskirin bidin. Yanî heta lew di çi awê de be gerek em timî manewiyetê xwe xort bikin. Yanî jinê timî dixwazin di wê awê de derxin. Yanî jin ketî wek ino ser xwe bigire ino xwe ji ji mujtema dûr xe. Ino bes herbe em Yanî ti karî ti îşî neke yanî jin nokino wek hatî şikandin. Te xwestî nexwestî yanî jin di vê herbê de hatî şikandin. Yolî yanî her jinekê pirs ke yo bibî jinê şehîd e yo bibî jin dayikê şehîd e yanî her tişta yanî em pir pê dîşin. Hetanî em dixwazin em dixwazin kêlek jinê bisekinin manewîyen madîyen yanî em kêlek jinê disekinin em dixwazin gindi ji vê awê qewqaê derxin. Belê heval Xalîde niha te jî anî ziman ku rewşa şer û koçberiyê bandoreke yanî bêguman wê bandor li ser hem jin û civakê bike. Li kêlek wê di herêma we de koçberî heye yanî herêmê ku em tê de jiyan dikin kantona Şehbayê de her tim mijara dorpêçê heye hîsara ku li ser herêmê Ev yek çiqas yanî bandora wê li ser xebatê we dike, taybetî jî projeyên ku we dane avakirin yanî ew bixwaz bin nexwaz bin wê bandor bike. Hev tişta yanî wextî dikeve hîsarê yanî bi kon em zîraet te got zîraet yanî gi tişt bi wextê xwe ye yanî gi yalî mazotê yalî çandiniyê yalî her samate tişt vê tişt nayê wextî hîsar bî ekîd yanî rêk tên girtin hev jî bandor li zîraetê dike bandor li zîraetê dike bes em wek aborê jin em hesabê xwe dikin yanî em tiştê xwe pîş de hesab dikin ino rojekê em ê têkevin hîsarê ê em naxwazin vê ji nav vê astengiyê bikişînin yanî em vê ew kelek jinê disekinin yanî gi bi dar e gi samat e tişt em giştî yanî berî em dest bi zîraetê bikin ji bo zîraetê me neşkê yanî em. Mecal ji ew re venakin. Seî zehmeti heye bes em pîşta hesab dikin manî zîraetê me çand bi zirarê nekeve û jin jî zirarê nekeve bawerîk jê re çêbibe. Di îsal de gelek mewsim rastî topbaranê hatin yanî ji ber her li ser herêmê êrîş hebûn. Di projeyê we de ti zirar çêbûn yan na? Te dî we anî ziman ku projeyên we li Til Rifat û aliyên din hene. Zirarek bi vê rengî çêbû yan na? Zirarê bîye çêl komikayê bes hat şewitandin yanî zirar bû jinê nebî. Hev wek ew me çandibî ji bo sanduqê hev çêl komikayê hat şewitandin yanî wekî din tiştî din. Di encama êrîşa ku li ser Til Rifat de hatiye çêkirin. Belê heval Xalîde ez dixwazim yanî hîn zêdetir yanî we jî behsê kirê ku girîngiya xebatê we ji bo jin îro hûn çiqas girîng dibînin ku jin aboriya xwe ya taybet bide avakirin bi taybet li kantona Efrîn û Şehba jin bibe xwedî aboriyeke taybet hûn vê yekê çiqas girîng dibînin û çima em ewqas behsa aboriya xweser yan jî aboriya jin dikin? Girîngî gende yanî jin çiqa xwe di aborîya xwe de xwe xurt bike em yanî te xwestî nexwestî gi jin wextê aborîyê de ne aborîya xwe bi dest gende tune be yanî êkê destî zilam binere destî hevjînê xwe binere destî bavê xwe binere destê birayê xwe binere wextî gi jin Aboriyê ginde bi dest ginde de be yanî zilam awê xwe ji bo ginde tê gewrî yanî xwe kanê tiştekî şaş be kanê bibî hev tişta şaş e xwedan îrade be xwedan biryar be bes jinê aboriyê ginde ne dest de ye yanî bihesibîn wek koletiyê tê hesibandin yanî her tiştekî re serî xwe dadixe her tiştekî re jî qebîl dike ser xwe. Jin wextî ge aborî gindi bi dest gindi de be xwe nas jî dike. Xwe nas dike jî û bi civakê jî xwe naskirin dide. Yanî hev tişta muhim e. Yanî em jî dixwazin her jinik di Şehba de jinê Efrîn xwe nas ke, xwe bi civakê naskirin bide, aborî xwe hîn xort bike. Leanna Aborî ginde yanî tiştekî muhim e. Belê. Na bi vê yekê ve girêdayî yanî di sîstema ku em yanî behsê dikinê gelek girîng dibînin ku aboriya civakî bê rûniştin yanî aborî ango xebatên ku heyî komînel di aliya civakê de bê çêkirin. We jî behsê kirê ku hinek projeyên we yên kooperatîf jî hene jin hewldana vê yekê dikê. Çiqas girîng e ev yek, yanî taybetî jî bi pêşengtiya jin ev yek were kirin. Îro te bi xwe jî anî ziman, eger jin xwedî îrade be, civak giştî xwedî îrade ye û hewl bide vê yekê di nav civakê de çêke. Hûn çiqas ji bo vê yekê hewldan dikin û xebatên we ji bo vê yekê hîn zêdetir hene? Nakuna em ehemiyê didin ji bo çi? Ji bo kooperatîf. Em dixwazin kooperatîf yanî di Şehba de, alanê Şehba de yanî projeyê xwe xurt bikin. Yanî ge yolî zîraat, yolî î serwê heywaniyê jî zatir hew jî me proje çêkirî dest me de lê hîn me wek birêxistin hîn nekirî yanî hev jî pêş me heye. Û zotir me got cî mûnetê jî ew jî projeyê me ye. Projeyê kooperatîf em dixwazin di vi derê Alanê Şehbe de xurt bikin li eno projeyê kooperatîf heva ê civakê yanî tiştê tê çêkirin yanî wek projak hev hatî avakirin yanî vê erda hatî çandin li vê civakê were belakirin ne bi destî ticara bê li eno ticar Yanî tiştê bi destî ticara bê tiştike ji civakê re namînê. Hev jî seroketiyê ehemiyê da ino kooperatîf di Kurdistanê de were avakirin û xisûsen jî em dixwazin bi riyê jinê yanî vê projeyê bi ser xin. Ne ino jin bi dilik bi rehm e, bi hezkirinekê tê ber karekî. Tiştik bi hezkirinin bê te xwestî nexwestî vê hez Vê koro tê biserxistin. Zoter ji bo. Ticar, fabrîqe di vane de ê dewletê tişta yanî ser tehekumê xwe ser civakê neke. Aboriyê civakê bi destî civakê bê. Yanî hev tişta yanî pir girîng e ji bo civak ser lingê xwe bisekinê. Belê na rast e yanî girîng e ku îro em behsa îşte civakekî komînel wek hev bi hevdira em bikaribin vê yekê çêbikin. Di nav projeyên we de anku di nav axaftina te de jî hate ziman ku hinek hewldanên we yên projeyên nû hene. Ev proje çi ne? Yanî we ti hewldan kir ku hûn tiştin nû ji bo jin ango ji bo civakê çêbikin? Projeyê me ciyê mûnetê hew jî me Civîn ji nahiyê me heft nahiya re me çêkir. Ser xwestekê milet bî ku ina cîkî mûnetê were vekirin yanî jin ciyê xwe tê de bigirin. Him yolî meddî jî yanî fîde lê bibin û him yolî jî ino manewî jî ciyê xwe tê de bigirin yanî te yolî manewî jî ciyê xwe bigire. Me jî xwest em vê projeyê pêk bînin. Zotir me proje hazir kirî. Bes mayê em îftîtahê ginde bikin û Di Şehba de jî yanî projeyê ê serva heywanî hev jî projak yanî gura menexê Şehba yanî projak nacih e. Me xwest em vê gavê jî çekin, vê gavê jî çekin. Ê me projeyê xwe hazir kir, me dîrase çêkir muwafeqe hatî. Lê belê vê proje hîn di ti dera de nehatî avakirin. Me xwest em vê projeyê yanî Nîzamekî esas dînin, gavekî esas dînin manî hin fîde li jin ciyê xwe rind a tê de bigirin, ti zirar bi jinê nebe, yanî projeyek yanî xweş be ciyê xwe rind bigire. Yanî şaşbîn tê de çênebe. Belê biborîn yanî di vê projeyê de jin hene yê ku bi vê yekê re yanî bi xwedîkirina heywan re mijûl dibin, ciyê xwe di vê projeyê de bigirin hene jinên ku we bi wan re dîtine û wê tevlî vê projeyê bibin. Zoter ev proje ser xwestekê sê jino bî. Wek fikra fikra ke li me ew kirin ku em dixwazin me di Efrîn de yanî berê heywan xwedonliqî kiribîn. Ku em dixwazin kêlek me bisekinin vê proje yanî were avakirin. Me jî ser kir yanî tiştekî baş e, tiştekî xweş e yanî xwestekê jin e. Me jî dîrase çêkir. Me şand di Rojava hat qebîlkirin. Ê me xwest proje yanî wek nîzamê ginde yanî kewn û projeyê yekemîn ê kê were çêkirin di Şehba de û di hemû alanê de. Me xwest in proje me gavik çekir gavik sabît bê. Yanî hev ji bo vê hatî sikinandin yanî em ê demê pêş proje xwe bi ser xin. Yanî wê bibe projeya we ya îsal, sala ku bê. Belê na, yanî baş e ku hûn ji gelek aliyan ve hewl didin proje çêbikin. Eger çandinî bê, eger mijarên din bên hûn hewl didin van yekan çêbikin. Yanî ji bo ku hîn ev xebat bê xurtkirin, xebata aboriya jin pêwistî bi çi heye? Yanî hûn dibînin ku aliyê ku hîn zêdetir vê xebatê xurt bike Çi pêwîstî pê heye? Pêwîstî ji bo vê xebatê em dixwazin vê fikra hemû yanî hîn were belokirin. Hat belokirin, hat naskirin xwestekê jinê bi xwe were gel me. Zehmetî tê kişandin yanî tiştên tê xwestin yanî De'm him madî him manewî ji bo jinê tê xwestin. Yanî koperatîf wextî em bi jinekê re nîqaş kin yanî Te xwestî nexwestî dibî em koçber ne. Yanî em tiştin hene me rikonê wek rêxistin em dikarin vê riha rikin alîkar bin. Tiştin jî heye em nikarin alîkar bin. Ê çîçkî çetinbîn di vê tiştê de tê tê kirin. Ê em dixwazin bi rêyê komîna, bi rêyê meclîse, bi rêyê hereketê jin ji jinê re hîn were naskirin. Yanî eger yanî çi pêwîst dike ji bo ku hîn xwe mesele ti projeyên we yên hemleya îşte careke din ziyaretkirin bi riya komînan hûn têkevin nav malbetan ku bi jin mesele pir jin hene hez dikin ku tevlî vê xebatê bin bes pir zêdetir yanî pir cara curet çênabe yanî difikirin ku belkî ez di vê projeyê de xwe nebînim yan jî Meselen jinên hene ji çandiniyê hez dikin hinek hene nikarin berê xwe didin karek din. Vê yeka yanî hîn zêdetir pêwîst e ku girîngiya vê xebatê bi jinan bê naskirin. Yanî ti projeyên we ku careke din hûn hemlakî serdan, careke din naskirin bi jinan vê xebatê vê tişna hûn ser kar dikin? Erê demê pêş zatere em dixwazin di komîna de ew berdevket xwe ava bikin, meclîsê aborî ava bikin. Ev demê pêş li pîşê me ye em dixwazin ava bikin him ê bi jinê were naskirin. Yanî hûn ê meclîsa aborî di asta kantonê de bidin çêkirin, beriya berdevkên we yên di komîn û navçeyan de xebat wê bê meşandin hîn zêdetir ji ber di nav komînên de bin. Erê, wextî berdevkê di komînê de hat avakirin, hev berdevka karê xwe li nav civakê were gerandin. Yanî çi pêwîstî, çi xwestekê jin tê xwestin bi rêyê vê berdevkê ê bimegînê. Yanî di wek em vê aboriyê xurt bikin gerek em hemû jin destê xwe bi yek kin, fikirê xwe bi yek kin ku em xwe pêgîn hemû jina di vê alanê de û aboriyê xwe hîn xurt bikin. Le'no jin pêşeng e. Civakê de jin bî pêşeng zatir wê civaka bi ser dikeve. Le'no jin him di malê de dewrê xwe dilîzê him di civakê de dilîzê. Ê em jî wek jin gerek biryarê me xort be ji vê xorttir be. Karê em ji vê pirtir kar bikin ke hetanî em tiştekî em tiştekî giran dixwazin gerek em ji vê xorttir bin hetanî em Aborî xwe hîn xort bikin, destî me gi yek bê, fikirê me yek bê, em pêk hemû jin di Şehba de û di çar parçeyê Kurdistanê de yanî ne bes Şehba de yanî heva em ne parçe li ne. Gerek fikirê me gi yek bê yanî. Gi heta fikirî me yek bê em ê hîn ji vê zêdetir xwe bi milet naskirin bidin, di alemê de pê naskirin bidin. Aboriyê jin ê Kongra Star di Kurdistanê de nav dayî. Yanî bî pêşeng. Yanî sîstemê xwe xurt bikin, jina perwerde bikin. Him yolî fikirî, him yolî kar.